Spasiya xwe ji te re pêşkêş dikim. Te em vir kirin mîvan û ne tenê mîvantî tu bûyî sedema hatina me vê Ewropayê jî Almanyayê jî. Eger te û dilgermê nîşanî me nede belkî ew proje heta vê çaxê nehata. Ji bo wê ez te re spas dikim. Û mijar min berê jî ji te re gotibû yanî Êzidiyên li Ewropayê bi taybetî jî Êzidiyên em ê yê Almanyayê yani çi bû, çawa dest pê kir, çi guherî û niha rewş çawa ye. Em ê yanî derheqê vî tiştî de ez ê ji te pirsa bipirsim tu jî li gora dilê xwe û kêfê xwe dikarî bersiva bidî. Berê berê pirsa ez jî dixwazim spasiya te bikim wekî min gotî yanî mêvanê wekî te ji serê min re tên, ser çavê min re tên û em spasiya we dikin ku hûn jî zehmet didin xwe vê mirovatiyê bi hev û dinê bine girêdan û me bi hev û dinê ve wekî gotî wekî mirovatî tê ji mirovatiyê re tê xwestin wisa jî em wê mirovatiya welatê xwe pêk bînin, pêş bixînin û bê reng û bê ol û bê her tişt kesek li ser rengê xwe, ser ola xwe, ser zimanê xwe, ser çanda xwe em spasiya camêrê wekî te dikin, ser serê me re hatin ser çavê me. Mala te ava hezar carî mamoste. Mamoste tu dizanî mirov yanî dîroka êzdiyetiyê ya em bêjin 100 salî dîroka koçberî ye. Yani bi xwe tiştekî wisa qewimiye. Ji bo wê pirsê min a ewil derheqê wê koçberî û hatina Ewropayê mesela Êzidî ku hatin Ewropayê li vê dê jiyaneke nû, çandeke nû ji te bêjim li ciyê ku axa pîroz yani cîranê we Müslüman bûn hatin vê dê mesela Xristiyan in ya yê baweriyê din. Êzidiyê ku hatin vê dê berê belkî ji xwe tu dikarî jiyana xwe de jî mînaka bidî. Win hatin Ewropayê we çawa yanî we stratejiyê we ji bo va cihê û jiyana nû çi bû? Spas ji bo vê pirsê keke doktor rastî pirseke gelekî kûr e û dûr e yanî di hatinê de wekî min gotî ez dêjim bîne bîra xwe ez ne ê yekemîn bûm ez wekî pirtûkê xwe berhemê xwe jî de nas kirin. Karmendê me yê ku ji bakur hatî bi taybetî yekemîn herêma ku em jê derketine jê herêma Bişêriyê Sêrtê bû. Yani ji wê herêmê heta pê deşta Diyarbekir çend kesê me hingî wê wextê di salê 1964 û pê ve ew hatin dest pê kir. Em dikarin Evet, tabii, evet, tek mamoste. Tamam. Devam ke. Alwê me got yani ew karmendê me ku salê 1964 de hatin bi çi şeklê hatin koçber bûn yani ew hatine wanêka wekî peymana ku ji wan hatibû xwestin daxwazê ji wan hatibû xwestin werin kar yani. Hingê ewan jî zarokê xwe neanîne û malbat neanîne kesek neanîne bi serê xwe dihatin ewan jî dixwast ku werin bêjim çend meha bixebitin salekê bixebitin hinek deynê xwe derxînin ji xwe re bêjim amûreke cot an wekî gotî alavekî ku karibin mala xwe pê xwedî kin û îdara xwe aboriya xwe pêş bixînin ji bira û xwişkê xwe re xweyê xwe re malbatê xwe re bibine xwedî ew zehmetî dane pêşiya xwe derketin yani wê wextê her kesî ew zehmetî nikaribû bide ber çavê xwe. Ew rewşa zehmetî hingî kesî Almanya nas nedikir. Dewleteke çawa ye, milletekî çawa ye ser başiya wanêka kesî û ser nebaşiya wanêka jî kesî agahdar tune bûn. Yani ez dibêjim ew canfîdakiyek bû wan camêra rahiştin canê xwe û berê xwe dane vê tehlûkê û gotin em mecbûrî kar in, em herin kar. Ew salê 64 de wextê hatin wisa tek tuk hatin ji wan karkera piştî bêjim şale biçekî salekê dû man û piştîkî êdî bi karsazê xwe re xeber dan. Ew kesê ku wan kar dikirin fabrîqe re xeber dan. Wala birakî min jê ye ez dikarim wî bînim, wala xweyeke min jê ye ez dikarim wî bînim, wala xwe gundiyekî min jê ye ew çalak e. Weke tu ba me dibêjin weke tu li defê xî. Înca wextê ku ewî salekê û şûnda birê xwe xwest û birê wî jî birê xwe yê din xwest an jî xizmanê xwe xwest li wê yekê heta nekî salê 1972 tê bîra min yanî bê vîze bê ew tenê biçûn li Sêrtê pasaport standin û wê pasaportê dihatin wekî daxwaza bidekê ku îşveren karsaz daxwaz kiriye davetiye dişand got erê ez dixwazim bila filan kes were ez ê îş bidim. Ew diçû ba cihê pasaporta bêjin bidekê pasaporta dixist û dihat yanî ew ê jî nizanîbû tenê radişte pasaporta xwe dihat yani ne ne kincek ne zarokek û ne malbat û hatina wan êka tiştê ku min ji camê re bihîstiye gelek in ez ê mesela mînak bêjim wextê ku têne ê dibêjin ka em ê bi çi herin yani eva me pasaport jî çêkir me vîze jî stand wekî em dikarin yani ew ka me jî ew cihê karsaziyê heye daîra karsaziyê erê îş wê îşî bin wan xwe wê dekê îşê wan xilas bû. Ew wan dişînine Stenbolê. Hingê konsolosxana Alman Stenbolê hebûye ya nêzîk wextê belkî ew tenê be. Konsolosxane çi dike ew kesê ku ji vê dekê ji wan re dawetiye çûbû ew dawetiye li wê dekê pasaport stand hatine ba wan êkan ser wê dawetiyê dibêje ka were virê em te meyane bikin. Tu hêjayî karî tu ne hêjayî karî. Ew însan diçû li wê Stenbolê otelê nas nake, cekî nas nake lê fedakariyê yani ber xwe da. Wê ketine muayene yanî tiştê ku camê re gotî di wan muayeneyê doktora de wextê ku ser wan kontrolê dikin û yekî diranê wî tinin, yekî guhê wî mesela bêjim kêmasiyê vücudê bedenê wan hene ê wisa vegerandine yani. Ê ku xwîna wî bilind bû ê ku mesela kêmasiyê nexweşiya hebû wan heta nekî ji serî heta binê meyane dikirin ka ev însan ji bo şixulê me karê me kêr tê nayê. Û dûre ew meyane xilas dikirin wan nêka dixistine dîsa dibêjim trênê û bi trênê sê hefteyekê tiştê ku camê re gotî bi hefteyekê bêtir di rê de dihatin dîsa jî ne tedarekê xwarinê kirine. Yani hefteyekê bi rê de were dîsa tenê pasaport berî dê. Yani em mijara gelek ew ke zehmetê wan nêka ku kişandê wextê ku hatine ber Almanya nava Almanya ziman tune îcar. Dûrê daxwaza îş hebû dixwastin îş bikirin dilê wan de bû ku pere qazanç bikin famîlya xwe bikin. Têne nava Almanya lal in. Zimanekî wekî welatekî xerîb e, milletekî xerîb e. Almanê karsazê hingî jî ew derfeta dîtibûn piraniya wan êka pêwîstî nedikir ku ziman wan fêr bike. Dev ziman berdan wan dibirin li ser fabrîqê mesela cihê karxane li wê derkê aletek didin da destê wan êka bêrek didane destê wan bivirek didane destê wan ê ku şixulê xwe pê bike yani. An jî bêjim çawa çi dîwarekî dibir ew şevê wan êka dihat ew însan dibir bê ziman. Yani bê pêwendî bê diyalog ew bi ziman dibir digote tê vê dîwarê halekê tê vê kevirê halênê tê vê dirûnê ha bikî wisa ew dikirin îş xilas bû pêşkê ranzê wan hebûn qowişê wan hebûn wan wek me got yani dibirine wan qowişan di wan qowişan de seweke remza eskeriyê dibêjin wisa ser qoltiq ser qarolê ser qarolê. Wê xwê û xwêdanê de radizan an jî hinekan jî bi meha xwe derçûn ji ber ku tu zanî mesela êzdiyatî ye yanî û di nava miletê xerîb de û di wê ewkê de star tunebe mêrkê êzidî gereke bê star rûnenê destav jî neke yanî. Gereke hîle star jê re hebe. Star çi yanî gereke tu laşê xwe, vücudê xwe bi kesî nede. Muhafaza bikî yani. Nedê û kesî nedê. Kes nebê. Û muhafaza der û dorê jî bikî yanî. Yanî bi rastî min ew şertan nedît dixwazim wê bêjim. Ew kêm ew ew astengiyê wan ew pirsgirêkê wan ê ka hingî ku guhdarî kirine ez karim hîn gelek zêdetir jî berdewam bikim. Mamoste mesela devokan mesela pirsgirêk û bêzimanî û mesela şert û pirsgirêkê jî alî olî ve mesela stara lazim e hebe tiştê wisa. Ez ê mesela ji bo van tişta êdî demekî şin ve êzidî bi xwe mesela em bêjin bi îngilîzî dibêjin ghetto yanî mehelleyê êzidiyan. Çi mesela tu dibêjî vê derê mala min e, vê ya birayê min e, vê ya pismamê min e. Tiştê wisa çêbûne ji ber ku yanî ê hev di nas bikin, cem hev bin. Yanî ji bo çi? Ji bo sibê heta êvayê tu dixebitî ziman tune tu nikarî kesekî re biaxivî. Kesî wekî te difikire tune, kesî wekî te di jiyana xwe berdewam dike tune. Ecêb e yanî ji wa em bêjin hatina jiyana nû ew mehellê êzidiyan yan jî em bêjin hatine cihekî tiştê wisa çêbûne avahiyê tiştê wisa. Ew ew destpêkê me got yanî ew cihê ku lê radizan û di kar dikirin yanî tenê cihê razanê bû û tenê cihê kar bû û di nav hinek jê di nav xerîba de bûn yanî xerîb ji xwe nas tê tune bûn hingî ji ber em bêjin heta salê hefteyê jî her kesî wisa nikaribû ew bike wan zehmetiyan nikarî bînin ser ziman ji xwe. Sepesate yanî ji wê yekê dibêjin dibe wextê ku di cihekî de şixulîn mehekî şixulîn, du mehan şixulîn ew hezkirina mirovatiyê jê kêm e. Yanî merivê xwe nabîne, nasê xwe nabîne, ziman nizane. Ê însan jî yanî xwîn e, goşt e yanî însan jî di rehê xwe de neazad e. Geleka jê dev ji wî karî berdida yanî bê ku bêje şefê xwe vazê herin jî yanî. Hingî aciz bûye mehan mesela mehekê an jî îşê wî giran bûye ji heq dernediket nikaribû hewqas kîlo rake hewqas alet rake. Ji bo bêzimanî û bêfamî wekî gotî dev ji wî karî berdida lê dibihîst bû ku birayekî wî li München e mesela. An ji merivekî wî li Stuttgart e. An ji merivekî wî li Oldenburg e. Li wê derkê ew meha pera qazanc kiriye an jî çend marqê ku dane hev û din dida destê camêrekî digot trênê ez ê trênê siwarê bim ez ê meselê. Wê derkê bi dehan mînak hene ser wê daxwazê ew karmendê di wan şixulê baş de bû jî hinek jî neyê tenê giran lê ew hezkirina mirovatiyê nemabû. Ji bo navê nake çi kirin ewan dîsa xwe li hev girt. Ew nasê xwe ew gundîtiya xwe berê ew hezkirina merivatiya xwe li wê geriyan. Ji wê yekê camêrê ku wisa gotî li wê yekê dev ji wan geleka ji wan kara berdan hatin bajarê weke gotî piraniya meriveyê tê de ji bo ku nav merivê xwe de be di nav civaka xwe de be di nav erf û edetê xwe de be di nav êzdiyatiyê de be yanî rojiya xwe bigire wekî gotî îbadeta xwe bike û şêx û pîrê wî li dora wî bin yanî wisa ew hevgirtin çêkir ku çênebûna ji xwe ewan nikaribû xwe yanî wekî gotî geleka ji wan neka dev ji kar jî berdidan çawa ji dev ji kar berdidan direviyan li Tirkiyeyê jî careke din cihê ku jê dihatin vedizivirîn yanî tu ew demaxa wan nedima sebra wan nedima. Ewan wê tiştê te kir yanî wek gotî çaxê ku înca hatin înca ewî golem pîreka xwe aniye êdî golem zarokê xwe aniye ê got ew jî bînin çawa aniye ewan werhasil ew ghettoya tu dibêjî ew li hev kom bûna ji bo yekê çêbû cîna jê. Lê hê jî hinek deverê me hene yanî tu çi tu dibêjî ez Kurdistanê me yanî. Yanî li wê yekê de ew îşçî ji Stuttgart xwe hata Oldenburg nava Oldenburgê de Êzdî zaf in, Kurd zaf in. Di nava wan de mufereh bû îşekî belkî ne wekî ê Stuttgart rehet bû. Ew îşê Oldenburgê zehmet xiste dilê xwe ku ez qenebê merivê xwe dibînim, ez karim ola xwe bibînim, ez karim rêlên xwe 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 bibînim. Ew tiştan hîna gelek ciya de heye û piraniya çanda me jî ji wê destpêkê kir yani. Eger ne wisa bûna ew qutbûna ew qetandina ku bi tenayî îzole bibe gelek însan tê de wekî me gotî dev ji kar û dev ji kar û îşê xwe berdan yani. Mînakê na em na ev na ev gerek zanibe bila here. Ji mînakê me got ew serhev hatinê kombûnê yani zarûrî bêjim pêwîst bû ji bo çi pêwîst bû ji bo ne tu ku mesela perîvikê min an jî ji heqê îşê xwe jî dernayê ji bo ku civaka wî jî kêm bû yani. Ya bixêr. Mamoste ez pirsê xwe me berdewam bikim ne wisa. Mamoste piştî ku mesela Êzidî êdî hejmarê Êzidiyan li Ewropayê zêde bû. Entegrasyona wan çawa bû çi pirsgirêk derketin derneketin hem jî alî Êzidiyan bi xwe ve hem jî aliyê hikûmetê ve ji bo entegrasyonê ti pirsgirêk çêbû. Belê spas wekî min got yani di pirsgirêkê hatinê de gelek pirsgirêk hebûn. Me nikaribûn bîne ser ziman lê di wan çavkaniyê ku me bela kirine yani di wan nivîsên min wan jî ew klîp û teraşanî kir ewan kesên ku ew kirine ewan bi xwe bi xwe xeber dan. Ku çiqas zehmetî kişandine di rê de heta hatine virê yani. Ew zehmetiya ez wekî gotî nikarim tevayî bibêjim min tenê tiştê ji wan neka zehmetî. Lê min bi xwe wextê ku ez hatim yani min gelek zehmetî nedît. Tedî em wextê 75 de hatim. Wê wextê rê vekirî bûn yani çûn û hatin daha hesantir bû. Û em ji wekî xwe bêjim turîst hatin lê tu zehmetiya me ku em hatinê tiştek em tarê siwar bûn. Em hatin cem malê we camê re rûniştin mala birayê min taybetî her tişt amade bû wan ji derî beriya me hema bêje 10 sal hatibû. Ew rewşa tengasiya ku ewan ji min re gotî yani wî wextî bi hindikayî firetir bûbû, baştir bûbû. Milet jî ser hev de kom bû weke te gotî yani bi taybetî hingê 75 de hatine selê me dît ku yani miletê me ser hev û dinê ye û di nav selê de jî ew hevgirtina miletê me ya olî ya civakî ya hişmendî wekî gotî gelek baş bû lê bê rêxistin bû. Bê rêxistin bû yani rêxistin di nava wê civaka me de weke ya welat bû yani hîna tu rêxistin tune bû nava wan de. Ber wê nakê wextê ku em ez hatim 75 76 tamamê ez hatim me hewl da hinek kesên ku biçekî karibin wê bêrêxistbûnê re çareyekê bibînin. Ji nava wan karmendê ku mesela me gotî tenê diçine kar û têne malê yani ew ji mafê wan nekabû. Lê hinek şiyarî pêwîst me jî ji camê re girtibû wextê em li xwendinê bûn min bi taybetî hinek hevalê me jî me wisa fikir ku em dikarin di nava civaka xwe de êdî hinek bi rêxistinî jî dest pê bikin. Ew rêxistina me temên pêşîn me bi karmendê weke karmendê ji Tirkiye hatî yani ne weke Kurdan Êzidiya me got em tev karkerê ji Tirkiye hatine û em divê destê xwe bidin hevûdin carna em zêdetir were ba hevûdin hinek bi rêk û pêk yani wisa ew fikra di 77 de me dest pê kir komeleke bi navê. Karmendê ku ji Tirkiyê hatiye em wisa bêjin ê ku ji karmendê ji Tirkiyê hatî Kurd in Ereb in kî tê de be em me wisa got bila rêxistinek çêbibe em dikaribin miletê xwe li hev kom bikin û mamosteyên Tirka jî kirine navê yanî me ewan hinekî alîkarî da û me ê me jî ê ku piçekî şiyar bûbûn xwe nas dikirin tiştek pêwîst e yanî ku hîn çêtir baştir bi rastî. Ez karim wê destpêkê bêjim yanî wextê ku em hatin me zehmetî nedît yanî ez bi taybetî me zehmetî nedît ji ber ku wek em gotiye her tişt hezir bû yanî ez hatim malê lê hingê jî me dît ku dema ku ez 75 hatim û vegeriyam jî min hingê 75 de jî pê derxist ku ji bo ku meriv li welatekî bimîne divê meriv zimanê wî welatî jî bizanibe. Bê ziman zanînê tu ne çi karî çendê çandê fêr bikî bibî ne dikarî kulturê fêr bibî ne dikarî danûstandinê bikî yanî. Destpêka 77 de wextê ku ez hatim û her tişt hazir bû me spasiya bira û pismama kir ê ku zehmet dîtibûn. Min taybetî min xwest ez herim kurseke zimanê Almanî yani di wê demê de kursa zimanê Almanî jî zêde ê ku piçekî wisa weke hizra demokrasiyê dikirin dikaribûn. Dersa me ya Almanî jî li bajarê Selê tune bû. Ez mecbûr bûm bi trenê herim Hannover û vegerim yani her roj çûm Hannover vegerim. Herhasıl em li wê derkê ew bûn ama întegrasyona wê derkê wekî te kerem kirî mesela ew hevgirtina jiyanê bi Alman re yani ew karmendê me li gorî derfetê xwe fêr bûbûn. Dewleta hingê em bêjin hikûmeta Almanya hingê ji bo pêşketina întegrasyonê tu alîkarî nedida xerîba yanî rastî ew ya pirsgirêka dewletê yanî şaşîtiya dewletê bû. Dewletê jî bawer dikir ku ew karkerê hatine ê tenê bin û wê çend sala bişxwin ji xwe re gotî ew jî wisa texmîna xwe ez bijim dewlet jî wisa fêm kiribû û ji bo navê nake te projekt ji bo pêşketina civatê û bêjim hevgirtina civatê û entegrasyona civatê ku xwe nas bike û hên pêkvejiyan xweştir bibe ew projekt nebûn û piştgirî jî nedikirin yani. Yek ji wê yekê me got ya Almanya bi xwe jî karkerên ji xerîba tev hatî di halê wan de dihişt û wan heta zêde mecbûr dikir ku ew fêrî zimanê wan, fêrî kultura wan wekî gotî mecbûr bibin yani. Çawa mecbûr me got ser kar yani li ser danûstandina ew mecbûrî îşçî li gorî daxwaziya xwe yani pêwendiya xwe fêrî Almanî dibûn, fêrî danûstandinê ser kar dibûn yani. Mamoste mesela mirov dema işte sala hezar û 970 80 heta 90 û îro ve merî bîne ber hev ji aliyê entegrasyonê ve. Got yani wê dest min wisa gota di wê demê de derfeta ku xerîb xwe bi xwe întegre bikin projektê dewletê tune bû. Xerîba li cihê kar nikaribû piştgiriya karme karsazê xwe bigire ji bo ku zimanê xwe pêş bixe, ji bo ku aremeya wî di nav malê de çêbibe, zarokê xwe bîne bi danûstandineke arem be, ji bo ku karibe karekî baştir bi nirxtir jê re bike tune bû. Ila di wan salê ku mesela bêjim destpêka 85 wir de heta nekî em bêjin heta nekî ez me dît yanî notî jî yanî wisa daxwazeke Almanya ku pir bixwaze xerîbên nav xwe de weke xwe bibîne jî tune bû ez rastî bêjim. Ji ber ku weke xwe nedidît û tim ji xwe cude didît ew alîkariya pê re dikir jî ji bo pêwendiya xwe ji bo ku ew pêwendî ew daxwazê kar û gotî danûstandina nav civatê bê bicîkirin deng jî nedikir yani wekî gotî li dijî dernediket û ew dijberiya dijî xerîba. Hingê kêm bû meriv rastî bêje ji bo ku ewan jî pê derxistibû ku bê xerîba nikarin jiyan bikin yanî bê alîkariya xerîba û ji alî întegrasyonê re jî wisa teşwîk nedikirin bêjin piştgirî nedidan ku xerîb xwe pêş bixînin. Ji xeynî wan destpêka me got yanî wan komelê ku li 75 û 77 80 wir de êdî komelê Kurda hatine vekirin, komelê Tirka hatine vekirin, ê rêxistin yanî ê heta ê civakî em bi xwe jî mesela ez bi xwe jî ketim nav wextê me hatine Oldenburgê 70 80 de me li vê derkê mesela zêdetir nav civakê Alman de bo pêwendî xweş bibin, bo pêwendî pêş bikevin me alîkarî bi Alman xwest yanî bi dêran me xwest yanî me got cihê me tune wekî gotî em nikarin tu tiştê ew bikin gencê me hene û em jî dixwazin hinek nefamiyê ku ji ba me hene em jî dikarin wan nefamiya bi wan kesê ku hêna fam nekirine bidine famkirin ji bo ku jiyana vê derkê ji bo me jî xweş be û ji bo we jî xweş be. Ew projekt jî destê xwe heta nekî me got 2000 û em bêjim heta 2000 jî wisa raste rast projekt ji bo piştgiriya panebera rast rast karibin xwe întegre bikin û alîkarî bikin tune bû. Yanî qanûn jî destûr neda. Qanûnê dewletê zagona wan ê ka ew jî yanî li gorî zagonê bûn yanî her xerîbekî bixwasta gereke li gorî zagonê hewl bidana û pasaporta xwe û tiştê xwe yanî rûniştina mafê rûniştina xwe de gelek zehmetî hebû mafê rûniştinê de ji ber ku ziman tune bû. Yani û di ala piştî 2007 êdî ew berxwedanê karkera û zarokê karkera êdî bêtir xwe jî taleb bûn û xwe jî pêş ketin hinek derfetên dewletê jî fêm kir ku ev miletê hatî ew vedigere yani. Daxwaza xwe jî ew vedigere em jî nikarin wan vegerin. Êdî veger tune. Edê bû yekê projekte dest pê kir û yani ew projektê pêşiya wan ê ka belkî cî bi cî ji hev cuda bin wekî me gotî Almanya dewleteke federal e her hikûmetê jî biryara wê di serê wê de nava wê de herêma wê de an wê herêma me wisa em dikarin kurtasî pêşketin û ji pêştirkê yan hêdî hêdî projektê întegreke pêk ket û miletê me jî zimanê xwe yê Kurdî bêjim ê mezin ji xwe fêr bûn ê ciwanê me an jî zarokê me çêbûyî diçûne dibistane yani tu perwerda civakê ya me ya civakê perwerda civakê ji bo zaroka tune bû kêm bû vê ve jî kêm e. Ji bo navê nake zarokê me diçûn û hatinê de zêdetir mecbûrî perwerda Almanî Almanî dersa Almanî wekî gotî zimanê Almanî çanda Almanî kultura Almanî ji me bêtir xwe pê ve girtin û pêşketin yanî dûr de gelek pêşketin çêbû û dewletê jî êdî vekirî alîkarî dida wan ciwana wan genca wan kesê ku ew dike û vêga hên bêtir fireyî heye kesekî ku ji ama ji bêjim de zû tê me got yanî ew meseleyeke koçberiyê zordestî koçberiyeke bi karmendî tu werî Almanya cuda bû û koçberiya ku tu paneber werî Almanya bû. Ew koçberiya paneberîtiyê mesela ya Êzdiya bi taybetî em bibêjin di 80yê de dest pê kir yani 70 80 heta nekî 80 yani karmend tek tuk hatibûn lê bi civakî nehatibûn. Yani bi civakî nehatibûn û wextê ku înca Almanya wisa biçekî ronayî bû Êzdî dikarin jiyana xwe li gorî rewşa xwe biparêzin wan Êzdiyên em lê li Almanya jî me wekî me gotî miletê xwe kişande vê derkê û ê me nikarîbû jî dihat dewletê di cî de mafê rûniştandinê didaye cî de mafê paneberîtiya wî dosya bêjim doza wî vedikir û Êzdiya jî lêkolîn kirin ku Êzdî civakeke bi taybet e oleke bi taybet e di nava wan olê din de ên welatê Tirkiyê, Îranê, Iraqê, Sûriyê zêdetir neheqî li wan dibe û ew zanayê wan jî çûn wê derkê bi çavê xwe mesela îro ew ne ji ber xwe de dan çiqas. Êzdiya got jî got yanî em neheqî dibînin, tehdeyê me dibe, gundê me ji me stîn, malê me stane. Yanî Almanya wisa ne ji ber xwe vekir. Almanya şerezê xwe şand 70-80 de 79 de de emr daxwaz şerezê xwe got herin birin karê êdî ev kar bêjin ne rast e. Ji wê yekê Almanya şerezê wan nêka rapor got û diçû mesela niha doktorê xwe li ser têzekê çêdikin wan nêka ji gelek şerezê întegrasyonê em bêjin pêkvejiyanê û ê zagonê jî yanî şandin. Dewlet mecbûr bû got tamam me dît yanî em çûn hinek tadeyê ku evan kesê ku hatine paneberî kirine ser navê Êzdiyatiyê ji van penaberê din ê cude ye. Penaberê misilman cude ye, penaberê ku ji bêjim ji metrepolekê hatiye cude ye. Penaberê yanî wê yekê ew cudetî nava civatê de û kolektîf yanî ya hevgirtina Êzdiya tê fêmkirin ku Êzdî bi tadeyiya grûpî hatiye kirin ne ya kesayetî. Tevî wextê tu paneberêtiyê vedikî ji te tê xwestin tu kesayeta xwe bidî naskirin û tu rewşa xwe bidî naskirin. Yekî hat rewşa xwe da naskirin wisa bû êdî dewletê got em mecbûr in li ser Êzdiyê ji bakurê Tirkiyê hatine ji bakurê Kurdistanê hatine em wanêka êdî wekî grûp fam bikin û kesekî ku Êzdî bê famkirin, Êzdî bê naskirin, heviya wî Êzdî be, nasnama wî Êzdî bê naskirin, bê ku em şideke dozgeriyê bidin serê yek bi yek îfade bikin. Carna jî 20, carna jî 10, carna jî 30 li gorî hatinê dixistine salonê dadgeha mehkema û li wê dekê mafê wan e dan wan e yanî. Ev jî koçberiya paneberiyê yanî. Koçberiya karmendiyê wekî me gotî cude ye, koçberiya paneberiyê. Êzdî Bakur bûye yekê ji 80 şûn de dest pê kir piranî hatine Almanya. Mirov mesela Êzidiyên ku hatine Almanyayê dinêre bi zêdayî koçberiya peneberiyê ne wisa yoksa karmendiyê. İna zêdayî ya paneberî. Me got ya karmendî hinek kesên ku rê vekirin lê ew ê din zêdeyî paneberiye û bi alîkariya hevgirtina malbatê yanî malbatê malbata xwe dixwest. Ew malbata ku weke gotî daxwaz jê re diçû ew malbat dihat hingê li gorî mercê hingê ew malbat weke gotî cerban ka rast e bira kurê wî ye an neyê wî ye. Di riya malbatê de jî gelek kes hatine. Ne tenê di riya karmendiyê de, di riya hevgirtina malbatê em bêjin. Û zêdetir vê dawiyê ji xwe êdî niha sedemê wan hevçûnên di welatê me de ku zêde bûn di 80 heta nekî van salên dawî jî îro jî tê ji xwe berkewtine kes nemaye. Di wê yekê de êdî qanûnê Almanya jî destûr dide yani destûra paneberîtiyê û civakê û grûpa ku neheqî lê bibe qanûn ferz kiriye ku kesayetên polîtîk be siyasî be ku neheqî lê bû gereke bê parastin. Mamoste mesela em îro eger em bifikirin Êzidî yani cî û warê Êzidiya êdî bi heqî cihê wan axa pîroz e lê belê îro jiyana wan li Ewropa ye. Yani nüfusa Êzidiya em dinêrin belkî 80% êdî ne li cihê xwe bi xwe ye. Yani li Ewropa ye, li Almanyayê bi zêdayê jî. Mesela Êzidiyên vê dê ew çanda xwe, hunera xwe, ola xwe çawa diparêzin? Yani bi çi awayî bi dernegan, bi komeleyan, bi saziyan an bi rû bi rû? Wekî cenabê te agahdar e yani bi rêxistina Êzidiya yani bi taybî ji alê civakî û olî ve bi sîstema Êzidiyatiya li welatê ve girêdayî yani. Yani cihê ku em jê hatin ew sîstema li wê derkê jî bê rêxistin bû. Me got yani rêxistin taybetî di nav civakê de hene. Ew komên olî mesela berpirsiyariya olî, berpirsiyariya rehaniya, berpirsiyariya wekî gotî şêxa, pîran, mirîdan û ew xwedan em bêjin anca ew heqîqetê me yanî terîqetê me, terîqet em bêjin. Ew terîqetê me ê ku olê diparastin, ê heqîqetê me diparastin. Yanî heqîqet heye, rastî ye û terîqet jî wekî gotî ê civakî ne ku dimeşînin. Ew rêxistin tunebû di ji xeynî wê rêxistina olî û civakî ya ku êzdiya xwe bi xwe di nava xwe de bi devkî ji diparastin. Yanî me qal kir, me got yanî mekteb tune, tiştek tune, bes ji dev digihîje bav, ji bavê digihîşte kur, kur jî wek gotî dida lawê xwe û wisa gundiya jî nav hev de bûn yanî civana hingê pêwîstiya mamosta û pêwîstiya ew kê ku ew kir her em bêjin her du şêx û pîrekî wezîfa xwe zanibû, her mirîdekî wezîfa xwe karibû bêjin berpirsiyariya xwe zanibû û li wê gorî ew sîstema hate virê yanî. Wextê hate virê heta îro hê jî ew sîstema ne bi rêxistina mal û komela tê parastin. Ha tê bêjî mesela menfeeta mal û komela çênebû belê 100% yanî em nabêjin tune lê 60% jî çêbû yanî. Ew komel venebûna piraniya zarokê me ê wekî gotî hîn ew çenda îro girtine an jî danena zarokê xwe ew jî hîn lewaztir bûne. Êla ew sîstema li vê derkê ku xwe diparêzin, ola xwe diparêzin, civaka xwe diparêzin, sist bûye yanî meriv rastî bêje sist bûye. Ji bo ne weke yê welat e, mercê li vê derkê çûte ne, mercê li welat çûte ne. Û ew rêxistinbûna êzdiya ya hevû dinê girê da ew oldarê me, ew civaknasê me, ew olnasê me yanî derfetê wan neman ku weke welat bêjin ser hevû dinê ser mirîdê xwe here, ser merivê xwe here, ser şînekê here, ser şahiyekê here yanî wê wan kevneşopê xwe bîne cî. Kêm bû ji ber ku ew hate virê bû paneber, paneberê tê te ferz dike tu tiştekî dewletê xwe bînî cî. Yani daxwaz dike ku tu mercê paneberîtiyê bînî cî, mercê karmendiyê bînî cî, mercê rûniştina vê derkê mafê tu li vê derkê rûdinê tu wan nica û êzdiyê me ketine wê kelecanê, wê heyecanê, wê keftecadê em bêjin micadelê di wir de her kes bi halê xwe ve ket. Yani bêjim mesela tu ocaxê me nas dikî, em bêjim şêxekî me ku her roj diçû ba mala mirîdekî xwe ne wisa an jî ew şêxa bi xwe di fabrîqeyê de dişixule. 10 heta 12 heta di fabrîqeyê de dişixule û gereka rojê pênc heftiyê pênc ji heftiyê pênc şeş roja bişixule û di nava wê heftiyê de jî ew şixulê dike ne li gorî daxwaza bi derfetê nade, valeyê nade ku here bigihîje hinek kesê dinê ew tiştê ku ji bavê xwe girtiye, ji civaka xwe re aniye û wan bide domandina şopandin wê yekê. Ew sîstema êzdiyatiyê ku li wê derkê ew dibû li vê derkê ne bi daxwaza me, bê daxwaziya me û bê rêxistin bû. Înca rêxistin ji van tiştan re bûne alîkarî gotin wekî gotî kesê weke me jî bikaribin ew bin dibêjin yani gotin got ev tişta lazim pêwîstî ev in û ew rêxistibûn jî kêm in yani wekî min gotî hevgirtina êzdiyatiyê ji bo olê yekbûna olê hîna tune li Almanya. Li tevaya cîhanê jî tune. Erê me rêxistineke olî heye mesela wekî tu zanî ew Mîrê Êzîdxanê ew civata Ruhanî ye ew jî li Başûrê Kurdistanê ye û ew jî nûnerê wan e ka îro li vê derkê wekî berê biya wan bikin tune ye. Tesîra wan kêm ye. Tesîra wan kêm ye ji ber ku ne di nav ne di nav rêxistinê rêxistin xwe pelişiye nekê. Û ew jî ew kawan nema yani em bêjin zêde nikare ser hev û din de bîne. Li wirê tiştekî din e jiyan û li virê jiyan tiştekî din e. Di 2000ê de mesela min hevpeyvîn Mîr Tahsîn re kir, 2000ê de rahmetê Mîr Tahsîn rama Xwedê Mîrê te wê be jî. Yani got ûn me daxwaz kir wekî çi naxwaz. Me got çima ûn wekî mala mîra ûn civakê re hin pêşketinên têne xwastin reform in eger zanîn û pêk naynin çavê milet tev li ser Mîrê Êzîdxanê ye. Lêviya we ye yani ew pirsgirêkê civatê çi bûn kesek ji wan pirsî qelem bû mesela dibêjim wekî gotî jina Êzidî re yasax bû ku kiraz wekî etek xwe ke yani. Jina Êzidî re yasax bû porê xwe jê ke. Ji mêrê Êzidî re yasax bû simbêlê xwe jê ke yani. Ew astengiyê civatî hêngê ku me got ya kesekî şerê xwe dî derneket yani. Însanekî Êzidî wekî me îro mabe bi daxwaza xwe û hêviya xwe hate parastin. Ne bi rêxistina sîstema nava xwe de. Ew sîstema ji bav û bapîrê xwe girtiye bi keda xwe û tabî der û dorê jî ew bêjin bi bandora xwe der û dorê jî hiştiye. Mamoste mesela dema weke te jî gotî li welat rewşa jiyanê cuda ye û li vê dê cida ye. Mesela şert û mercê vê dê ne li wekî wê ne. Ji şert û mercê yên li Almanyayê yani li gorî dîtina te di hinek kevneşopî, hinek tiştên kemên dîrokî û çandî kirin û nekirinê de. Çunku min pirtûka te jî te digot, te nûsa te got tê tiştên ku ji berê ji bo me qedexe bûn îro milet wan tiştan dike. Yani mirov ew jiyana Almanyayê nû li ser jiyana Êzidiyekî çawa tesîr kiriye li gor dîtina te? Yani belkî ji aliyê başbûnê ve jî tesîr heye, ji aliyê nebaşbûnê ve jî tesîr heye. Tu çi dibînî li wir? Min got yani ew bingeha me hatî danîn bi hezarê sala ve bingeheke rast bû. Ew bingeha ku hatibe guhastin, ew çerçoveyê ku hatibe guhastin li gorî herêmê, li gorî zilmê û li gorî fermana û li gorî talanê civakê li wê derkê hate civak jî hate perçekirin. Ji wê perçekirinê gelek nêrînê cude jî çêbûn. Yani hinek fireyî li welat hebûn. Bêjim mînak mesela bi alê Werûfayê, Wêranşarê an ya me got yani li alê me belkî tune bûn. An jî hebûn me nedîtin. Yani pêşiya me de cude bû û paşiya me de cude bû. Yani çawa li vê derkê vê de ev qas hate kirin, çawa li wirê çawa bû, li virê çawa bû. Gerek e meriv wan jî di nava wir de bipirse. Ê wirê ji nava wir yani ji zanîna nava wir. Van dokumentê weke te kerem kirî me daye ji zargotinê me girtiye ya ew serhatiyê li wê derkê gerek e bêne lêkolînkirin. Ew çi bûn yani ew çi bûn sedem nikaribûn Êzdiyên Wêranşarê nikaribûn weke Êzdiyê bêjim Xerzan. Êzdiyê Xerzan çi bûn ku nikaribûn weke Êzdiyên Mêrdînê an jî bêjim wekî gotê Diyarbekir Amedê û Başûrê Kurdistanê û cihê din. Yani her lêkolînvanekî we zaneyekî wekî we ku bi serê xwe bêje dibêje ew rikna birêne yani gerek wan rikna birêne ku yani êzdiyatiya me ji îro fêm dikin ew êzdiyatî gelek ne bi hemda me çêbûye yani ew qalibê hatî çêkirin li bajarê me mesela bêjim li alê em tê de bûn yani tesîreke zêdetir me kir. Min got yani ez ji ber sedemê neheqiya ku ez nikarim di qumînê de bixwînim. Ortaokulê de mesela min mekteba dibistana navîn de ji ber ku tehdeya nava wê wan hevalên me ê bi zimanê me, bi çanda me, erf û edetê me xeber didan lê ola wan jî ya me cude bû. Ewan zêde tesîr me kir ku ez nikarim heme Batmanê an nikarim heme Sêrtê bixwînim. Hinek alê din ê li Wêranşarê ew merca piçekî hin sist mabûn. Ew jî di riya hevgirtina eşîrtiyê de. Civakê hay ji heve bû ama cem me li alê Xerza û mesela ew kê hikûmetê eşîrtî xelas kiribû yanî pelşandibû û bêtir asîmîlasyonê dest pê kiribû yanî piraniya êzidiya ji wan di ciya jî. Ya ji wirê heta ez dibêjim ew êzidiyatiya ku em vê ve dixwazin wirê virê bine berhevûdin ne tenê ji virê wir tê xwestin ji wê derkê bi taybetî gereke bê lêkolîkirin û li virê jî bi taybetî bê lêkolîkirin. Destpêka vê derkê îro tu ji me pirsî destpêka wê îro çawa ye û do çawa bû îro çawa ye ya virê. Ez wextê min got yani destpêka wextê ku em hatin ew tiştê ji me re me ji welat anîbûn gelek ji teng dihatin. Ew erf û edetê me anîbûn, çanda me anîbû yanî di jiyana Alman de teng dihat yanî. Me wekî xwenas ya piçek me xwenas kiribû me digot yanî di 76an de 77an de me digot jina êzdî re me têk li xwe xe di riya wê rêxistinbûna me de di riya wê zanebûna me de me digot me mêrkê êzdî re bi sibêlê xwe jê ke û mêrkê êzdiyê re me her roj xwe tiraş bike wekî gotî xwe bişo û mêrkê êzdî jî mecbûr e li gorî şertê kar mercê kar belkî mehekê du meha jî neyê mala xwe yanî li gorî daxwazên karmenda karsaziyê. Ji wê yekê ew jina mercê ku li welat teng bûn hatin li wê derkê êdî li berfireh bûn li vê derkê teng bûn û ji wê destpêka me dît û heta nekê îro jî me hingê û êzdiyatiyê de ji xwe dibêje kem yani dibêje tu çûyî welatekî ku tu ev çavekî ve gereke tu jî xwe bi çavekî yani got zargotina me de. Înce ji ber wê zargotinê me got yani destpêka ku me xwe nas kir wekî talebe weke xwendevan me xwest karmendê xwe şiyar bikin, me xwest êzdiya şiyar bikin ku xwe ji demê re amade bikin yani xwe ji haziriya rojê pêşerojê re bên amade bikin û ji bo ku hûn dikaribin zarokê xwe bêjin civata xwe hevgirtî bihêlin. Îla du wir de hinek wekî me gotî guhastin çêbûn yani êzdiyatiya hingî ya ku ez 77a de ez hatim û ya îro ne weke hev e. Yani gelek cudetûn cudetûn ketiye navê lê hinek ji me wekî me mesela em nayê wê manê ku me ola xwe guhast yani me esas ola xwe ya resen nas kir yani. Min got yani ew ola li Tirkiyê ku Tirkan li ser me ferz kiribû, ew ola misilmantiyê ser me ferz kiribû, cihûtiyê ser me ferz kiribû, erf û edetê xwe xistine nava me, me jî mecbûr pêşiyê me jî mecbûr bûn li gorî derfetê jiyanê xwe biparêzin yani. Ê ew parastina pêşiyê me li wirê dikirin li virê pêwîstî nemaye. Ne hewce ye li vê. Erê yani ew parastina mecbûrî ku ez mesela wekî gotî ji hevalê xwe Alman şerm bikim, ez xwarinê nexwim balê û ez kincê xwe wekî gotî yani ew pêdiviyê ku me li wirê dikir vê derkê temamî serûbin kir. Ew ev girêk in, ev pirsgirêk e yani ava ne wê manê ku me rihê xwe guhest. Yani di rihê xwe de di hişmendiya xwe de êzdiyatiya esas resen hingê jî hebû, beriya wê jî hebû. Wekî me gotî beriya di karê xêrê Şîxadî de jî hebû. Êzdiyatiya ku Şîxadî mecbûr kir bêjim sir û keremetê xwe şanî bike ku êzdî reform êzdiyatiya reform bike yani. Ya ew reformê ku vêga ew ji dema ku em hatin me piço piço dît yani weke zarokeke piçûk nav malê de mezin dibe û tu dibînî ku çiqas belkî ê nav malê de nabîne çiqas zarok zû zû sal wextê tên guhestin ama yekî ji derve tê maşallah do min dî zarok bû îro çiqas mezin bû yani ev tev mercê jiyanê ne bi min jiyanê ve girêdane ne bi olê ve girêdane mercê ku bi ser êzdiyatiyê ferz kiribûn ê civatê bûn ne ê olî bûn yani ê li wirê û li vir jî ew e li vir jî ew e ew mercê ku vêga ji me têne xwestin me got yani ku wextê ku me destê de got pêşiyê me ji me re gelek rixnê baş danîne wextê dibêje tu cînarê xwe re baş bî tu ji birê xwe re jî baş î û wextê tu cînarê te kêrî te bê ji birê te çêtir e. Gerek e tu qedrê cînarê xwe bigirî. Cînarê te reş dibe, spî dibe, çi ol dibe gerek e tu ev êzdiyatiya berê ne ya îro ne ya min e. Yani ev êzdiyatiya te got ya çi hate guhastin ew tiştê ku hatiye guhastin ew çerçova li gorî zanîn û hukimdarî û desthilatdariya hingê û li gorî zanîn û desthilatdariya vê hatiye guhastin. Hinek ji me vê ew kê naxinê êdî ve cudetiyê nabînin van ferqê nabînin û di nav de şimitîne wisa bêjin yani nav de hatine wisa xwe êzdî hesibîn xelas yani bi weke dibêjin hinek dibêjin li vê derkê ev kirasê fire xweştir e yani ez karim îro çêbûye yani gelek ciwanê êzdiya perwerda êzdiyatiyê nedîtin me got ya ew perwerda reseniya êzdiyatiyê nedîtin û ji wan re nehate gotin ew hinek şimitîn. Alê dinê tu ji min pirsî ji wê roja ku em hatine hetanekî vêga li gorî zanîna min derfeta ku îro êzdî ketine ne teng bûye ne jî fire bûye zêde zêde baştir bûye yani. Baştir bûye. Yani ev boy parastina êzdiyatî û civaka êzdiyatî derfet gelek gelek bi xêra vê xebata me kirî yani me got ya bi xêra wê danûstan wê ew tiştê xebatê hatî kirin mal û komelê me kirî bi xêra wê nake îro bi sedan ciwanê me ê ku li vê derkê çêbûne weke mesela te dît xwe jî dît ew ciwana bi xwe ji min çêtir ji çanda xwe re xwedî derdikeve. Yani ew ziwan ew ciwana ji min çêtir ji ola xwe re derdikeve. Ama te bêjî wekî pêşê me gotî di nava pezekî de île seqet jî hebin, kor jî hebin. Yani ew jî yekî tune ê balmana re zewicîne, ê wekî gotî dê bavê xwe nas dikin hene, ê extiyarê xwe nas dikin hene. Ew jî jiyana vir e yani. Mercê vir e. Ama li ser pirsa te ku mesela ev sab azad pir dixebim, dixebitim, hêvî dikim tê wan ser hev de bînî. Ez dibêjim êzdiyatiya ku me di 93 de dest pê kir min got ya beriya no em bêjin 85 me ev hezra dikir ku yani gereke ciwanê me bixwînin, gereke ciwanê me xwe pêş bixînin û me yani min bi xwe şexsê xwe 85, 81, 82 xwe hînî fêrî Kurdî kir yani. Kurdî min Kurdiya xwe ne ji dibistanekê girtiye û bav û apîrê min jî ji min re negotine. Yani nivîsandin û xwendin. Min bi derfeta xwe û zanîna xwe me got yani ev dibe gereke bê guhastin. Yani wextê ku ez xwe biguhêzim weke bapîrê me gotî tu çûyî warekê ku ew devera te bi çavekî min xwe jî bi çavekî bike. Nayê wê manê meriv çavê xwe derxîne, gereke meriv hişê xwe li wê goriyê. Loma jî êzdiyê gotiye dem bi demê re her dem Xwedê re. Dem dem gereke dem demê temam dike û demê herî demê jî Xwedê temam dike. Hani ew guhastinên civakî li vê derkê ku êzdiya kira mesela tu dibînî şîn xwe dike, tu dibînî porê xwe çê dike, tu dibînî rûyê hevalê xwe misilman paçû dike, rûyê yani nayê wê maneyê ku ji riya êzdiyatiyê derketiye yani. Berê êzdiya yani wisa teng kiribûn ji mercê û desthilatdarên herêmê me got yani wan terk kiribû yani. Jina êzdî me dîsa bas kir yani jina êzdî di destpêka êzdiyatiyê de ku li gorî êzdiyatiyê bûna ti carî riya mêvanê ji mala xwe negirtiye yani. Di baweriya êzdiyatiyê de dibêje mêvan mêvanê Xwedê ye yani. İnsanekî çawa me got cînarê te baş be. İnsanekî hate devê derê te gereke île tu xêra ku hate xêrê gereke tu xêra xwe pê bikî. Tu nebêjî ev reş e hate devê derê, ev spî ye. Ama ew hate guhastin kê guhast ew desthilatdara tê de bûn. Ê li vê derkê ew tişta me nivîsandin me ji gortê xwe re ciwanê xwe re got yani û pêşê me ji me re gotiye heger tu xêrekê dikî lêne ser kevir û pişta xwe bide. Tu xêrekê pê bikî nebêje tu çi dînî, tu çi olê, tu çi ewkî. Ev êzdiyatiya rast kesî ji me re negotin. Bi xêra wan tiştê ku me xwe nas kir, me da nas kir, van nivîsandinê vê mal û komela nivîskarê weke me rewşenbîrên êzdiya û dostên me jî taybetî. Ew pêşketina li Almanya çêbûye nayê maneyê ku êzdiyatiyê bihelîne. Ez. Me got yani destpêk 85 de wextê me ji feqîrekî xwe dixwest, pêşîmamekî xwe dixwest, qewlekî bide me ez binivîsînim yani duayeke serê sibê ji zaroka min re ez duayê nizanim. Ez ne mecbûr im. Ema wextê tu xêra xwe bidê min, ez wê xêra te ez rabim serê şeveqê zarokê xwe re bixwînim, ew zaroka min jî hînê duayê bike. Hani ez rabim destê xwe li ber rojê vekim û ew bikim çê nabe, divê gerek ez duayê zanibim. Ez ê nanê xwe bixwim, gerek ez duayê nanê xwe zanim. Ez ê biska xwe çêkim, gerek e êzdî yani oldarê me me daxwaz kir gerek e hûn van tişta bine me em bêlin bê nasandin. Anguhastin mesela ne xerab kir, bilaks baş kir ku ev tişta êzdiyatiya xwe ye koka xwe vegeriya û li ser xwe pêşketin çêdibe. Ama wekî me gotî ê tamam jî Xwedê ye yani mijar dirêj e. Rast e. Mamosta gotin gotinê ve dike ew cana rexneke wisa jî heye ji ber te got ku mesela me ji işte pêşîmamekî xwe re digot duayeke ji me re bidin ku em bidin zarokê xwe. Mesela di dokumentên ê Tirkî de mesela ew rexneyeke wisa jî heye dibêje ew kesê ruhanî û yên oldar nexwestine ku ew statuya wan a oldarî wenda bibe ji bo wê xwendin û nivîsandin di nava civakê de nexwestine zêde belav bibe. Tu çi difikrî derheqê vê de? Yani tiştê wisa ecebe hebe an? Elbet ev pirsa xwe ji gelek caran zargotina xwe de me bihîst yani me got yani ilimdarê xwe me ev pirsa kiriye ev jî wekî gotî zanê xwe me wisa dixwest bersiva wê bidin. Tiştê ku me pê derxist yani wek ez wek li ba xwe dibim tiştê ku min dît ku ne ku xwendin gune ye. Ne ku xwendin gune bû ruhaniyê êzdiya qedexe kirin gotin na gune ye. Gotin gereke kes nexwîne, gereke kes nenivîsîne. Ew jî sedemê xwe dîsa eger tu bibêjî wê tiştî ji virê bixwazî û ji welat bixwazî ji hev cuda ne. Sedemê welat bûn. Sedemê welat çi ye? Alman dibê tiştê ku resim dike, xweşik dike, delal dike, çerçeva wî ye yanî. Çerçeva dîn parastinê û civak parastinê teng ve nikaribe ber xwe bide wê yextê ew jî ew dike. Yani gelek gelek mînak hene ê welat ku pêşketinê sedemê sedemê vê nexwendinê jê desthilatdarî û olên desthilatdar bû. Yani ne ne girêdayî baweriyê Êzdiyatê. Na na Êzdiyatiyê tiştekî wisa tune. Êzdiyatî dibêje ya dibêje xêr xwendê xwe xwendî, şer xwendê xwe xwendî û Êzdiyatiyê dibêje eger tu cehd nekî tu mirad nakî. Yani Êzdiyatî gerek e xwe pêş bixîne. Êzdiyatiyê çavkorî nehiştiye gotiye Êzdî gerek e tim tu girêdayî vî tiştî bimînî, tu vê girêdayî vî tiştî gotiye. Xwedê hiş daye te, tu hişê xwe li gorî hişê xwe xêr û şerê xwe tu bi xwe bipejire. Tu bi xwe gerek e xwe pêş bixînî û wextê ku em bêjin sedemê ku mesela taybetî li wirê cuda li virê dîsa li wirê ku çima nedihîştin zarokê wan hene mektebê. Em ê ji te re bêjin. Ez bi xwe jî mesela yek ji wan neka me 89 bigore 69 de wextê rahmetiyê bavê min rama xwe dibîne tebe gote min gote dixwazî bi tenê em gênc bû me nizanîbû ew jî çi ye yani me dixwast ba mamosteyê xwe me çi girtiye em dixwazin di rêya xwendinê de xwe pêş bixînin yani em di perwerdê de wan çend salê ku me li gorî xwe girtibû me dixwast yani xwe pêş bixînin û pêşketin jî tenê di xwendinê de. Mesela bavê min xwe jî însanekî wisa têkildara wî bi hikûmetê re hebû û ewî bi xwe jî ew astengiyê nexwendinê dîtibû gote min got ana destê min fire bû birê te mezin çû Almanya perê me piçek çêbû û dilê te jî xwendinê heye gonê destûyê te de. Baş gotiye. Wala ez yani son dixwim min got çawa min got her ez du sal e piştî mekteba sereta yani ya destpêkê em xilas kiriye ez du sala vale bûm jî yani. Ewî got wextê ku sedemê valebûnê min got aborî bûn û derdor bû lê ji bo tu bêjî yani ewî got em got na tu dixwazî bixwînî min bi te derxist tu zanî yani danûstandinê. Hikûmetê re ji pê re caran zaroka tê çûm qereqolê û berçîtiyê falan. Gotin tu here êdî qeydiya xwe çêke ez bijim tu serbestî. Ê wextê ez çûm yani min xwe qeyd kir mamoste yani wê wextê ev hizra vêga hat pirs kirî Êzdiya digot got a wela Elî kurê te çû. Kurê te ê bisilman bibe. Te kurê xwe şande xwendinê û ê xwe înkar bike. Ê ji êzdiyatiyê derkeve. Bavê min çi gote wan ê got kurê min Romî ye nanê wî ser çoka wî ye. Min gotinek heye. Ew wijdanê xwe yani ez kurê xwe bawer im kurê min ê xwe yani ewka xwe biparêze û bi eksê wê nake got ew ol hinda nake yani. Şertê wirê birêne wê demê de û me xwend û pêşiya me hava xwe min rojekê jî neçûye mektebê. Dibistan ez çûme mektebê birêne ez mezine vê me. Ez çûme mektebê. Mekteb di gundê ye ji ber vê sedema ku te gotî gotin ku qedexe ye gereke keça êzdî jina êzdî mêrê êzdî gereke nexwîne. Ji ber çi ê taybetî ê jinê nehiştin pê çima bavê min şande mekteba serete û çima min neşande xwe min neşande mekteba ser û mekteba gund jî tev êzdî ne. Hani vê pirsê bike. Di vir de çi ye me sedem çi ye yani di gor dîtina te ez bersivayê xwe bidim. Sedemê wê ne ki ew desthilatdariya perwerda hingê hukimdariya hingê ku keça êzdî biçûye wirê an kurê êzdî biçûye wê de ki wekî vêga hê jî mecbûrî kultura xwe jî dikir. Ê rast e. Mecbûrî perwerda xwe dikir û di perwerdê de jî gelek tiştê ne li gorî edeba me hene, li gorî baweriya me hene, zanî. Îca ji wê yekê ew tiştê ku mesela mezina pê de xist digot na wela ku qîza min here servekirî be û raje destê mamosteyê xwe û mamosteyê xwe re bikene û ew bibe û ê ji bo çi here bixwîne yanî. Ê ji xwe çûna wê nava bajêr tune û çûna wê here li ciyekî bibe memûr tune. Ji bo ku here neçe nava bajêr û xwe pêş nexîne em jî xwendinê ji ber wan sedemê ku perwerdê rê nadin û bi disa re jî tadeyê li me dikin yanî wextê çavê zaroka wekî gotî li dijî dê û bavê bilind dikin Dixwin wan jî xwe jî zêdetir nehiştin. Heta bavê min bi xwe jî ceza ji bo vê girt yanî ku çima tu bekçî û kurê te kurê te têne mektebê çima tu qîza xwe nayêne mektebê. Yanî tadeyek e li gorî deme gerek e bê. Ha ev sedem înca vê de ew nivîsarê te got yanî ew kesê got nivîsandine van kokê bingehî nizanin van sedemê bingehî nizanin dibê şêx û pîrê êzdiya nehiştin. Na bava şêx û pîrê me erê weke gotî dixwestin olê biparêzin ew ew şîret li bavê me dikirin, li dê me dikirin digotin zarokê we bira neçine mektebê ku hene mektebê ê herin nav xelqê û têkevine nav xelqê wê nav helê de xelqê de bihelin. Yani ji ber wê nake şîretê şêx û pîrê me ê bavê ku mesela ne oldar be jî ev bûn. A baş sedemê van şêx û pîran min gorî xwe dîzanina xwe got yanî ew dema hingê hinek bûyer jî hene keke doktor ew bûyerên mesela keçê ku çûne xwendine û yanî gundê xwe de serete tedî zarokê me bedena xwe pêş dike. Mesela bedena Eyşê Birayîmê bedena wê bilind e û ew kizanê ama di ewka xwe de hişê xwe de tiştekî dinê ye yanî. Zarokê me jî ê xwişkê me dayikê me hingê jî bi mînak gelek serhatên ji ba camê re bihîstîne. Yanî mamosteyekî tê wê derkê zarok jê re gereke zarok bin yani. Yanî tu wê fikrî bikî wê geşta re bijî belkî di hinekî di gunda de hinek mamoste rabûne ew zarokê 12 13 salî ew kirine ji xwe re yanî. Û biyereke di heftê 50 de tê bîra min belkî heftê 4 be. Hemdû nav xwe jî keçek revand mamosteyekî keçek revand û bir. Em bipirse ji Hemdû bipirsî. Me ew mesela bistibû vekim pirtûkê te de jî vekî bixwend. Erê bixwend em wisa ne. Înca gelek mînakê wisa hene sedemê ku erê.